ئەنەکەسە لە هەرێمی کوردستان لە ستۆدیۆ میوانمانە کاک جەدعان بەخێر بێی. فواد عەلیکۆ دەڵێت کە تورکیا ناچێتە سەر عەفرین یاخود شەڕ لە عەفرین نابێت بەڵکو لەو ناوچانە دەبێت کە یەپەکە پێشتر لە سوپای سووریای دیموکراتی کۆنترۆڵ کردۆتەوە. پێت وایە کە شەڕ لە عەفرین ڕوودەدات؟ ئێمە شخوا هێڤیا مە ئەوە گۆ نەبێ، هێڤیا مە ئەوە گۆ ت تەعدەل ملەتێ مە و لە پارچەکێش کوردستانا سووریایە ملەتێ مە ئێ سڤیل و مەدەنی ت گونهێ وا نینە گۆ ناکوکی و بازارێ دناڤ دەولەتێن هەرێمی دە ئان ژی ناڤ دەولەتێ و جهێ خوە ببینێ دەستوەردانا زێدە د هندروێ سووریا دە بکێ ترکیە. ئەردۆغان bi hilmeta xwe ya leşkerî li ser Efrînê ez bawer nakim kaxetê xwe xurt bike di hundir wê Sûriya de ti fêde jê nîne ji ber biryara navdewletî dibêjin çareserî kêşa qeyrana Sûrî û kêşa Sûrî her siyasî ye bi leşkerî û û bi cengê ti cara çareserî negihane ti qûnaxa ku çareseriya jê re bibîn. Ême li gor vê xwendinê Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî dibêjin me hewl daye bi qunsulê û têkiliyayiyên me bi Rûsya re, bi Emrîkana re, bi Tirka re ino ev cenga ku xwe amade dike Tirkiye li ser Efrînê û li ser deverên Kurdî ti care encamê wê ne nakevne xizmeta ku wez'ê Sûrî tertîb bibe an jî silam yanî Rêkeftinê navdewletî cihê xwe bigirin li Sûriya di rêya cengê re. Ême em dibînin cihê şermezariyê ye û em istinkar dikin û îdane dikin weke Encûmena Niştimaniya Kurdî. Ti care em nabînin çareserî bi vî rengî ye. Em dibêjin gereke dewleta Rûsya û Emrîkan, Dewletên zilhêz û ê destwerdanê û Umem Mutehîde, UN, divê rola xwe bileyzin, divê fişarê bikin li ser Tirkiye. پێت وایە ئەو فشارانە کاریگەری هەبێ لە کاتێکدا ئەمریکا بە ئاشکرا ڕایگەیاندووە کە نابێت تورکیا هێرش بکاتە سەر عەفرین؟ تەمام. ئێمەش خۆ ئەم ژی ڤێ دبێژن هەگەر هەگەر ڕاست بێ ئەمریکان دخوازێ ڤێ دەڤەرێ بپارێزێ و نەهێلێ تەعدە لێ ببێ و تورکیا بە سوپای خوا دەرباسی هندروێ عەفرینێ ببێ، هەگەر جەدی بێ کەسەک نکارێ نێزیک ببێ. تورکیا نکارێ بەرە یانژی دژیتیە سیاسەتا ئەمریکی بکێ هندروێ شەرق ئەوسەت تەبایی. ئامانجی تورکیا چییە لە هێرشکردنە سەر ئامانجی تورکیا بازارا دکێ لە سووریا ji bo rola wê xurttir bê. Îro û sibe civatê sêqolî hene di nav wa û Rûsya û Îranê de ser Sûçî û biryar çi bi çi rengî û xwendin û daxwendina wa wê daxuyaniya wa wê bi çi rengî bê bazara dikê. Ême em wek dewleteke herêmî bazara bikê belkî ji mafê wê bê, ji bercewendiyê wê bê, weke dibêje emnil qewmiya wê ew ne bes emnil qewmî ne ser hesabê miletê Kurd bê, ne ser hesabê metirsiya miletê Kurd û qeleqa miletê Kurd di hundir wê Efrînê de çê bikê, xelkê me yê gundî têne kuştin, ê sivîl têne kuştin, ê li cehdê nema karin razin, nema karin ew bikin. Enekese çî bo Efrîn dike? Ême em em dibêjin helwesta me Çi deq, çi têklayiyê me di nav nav me û va dewleta de hene, me dengê xwe gihandiye wana û em berdewam digihêne wa, nabê êrîşê serbazî û leşkerî ê Tirkiye bi cîbicî bibin li derheqa miletê me yê Efrînê de, ev e yek e. Ya di du a, daxwaza me ji PYD'ê jî heye. Daxwaza me PYD'ê meselen aniha zîndanê PYD'ê li Efrînê, xelkê Efrînê di hepsê de, zîndana de ne. Heger îro vê sibê berî li mêja nîvro derkeve herê Ebdirehman Apo ji hepsê ji zîndanê derxê û xelkê diyê di hepsê de di cehdê di kolanê Efrînê de bigerênê tê meyzênê bê çawa milet wê nêzîkî hevdû bibin wê berevaniya xwe bikin. Êma em dibêjin berevaniya di ber Efrînê de Li ser milê me hemû hemûa ye. Tevlî got PYD qebûl nake heta îro PYD helwesta wê daxuyaniyek der nexistiye, dawe nekiriye, dawename nekiriye li ser tevgera siyasî ino ka werin em li hev rûnin di vê tengayiyê de em çi bikin bi hevdû re, em çi çareseriya bibînin em ew na bikin yanî. Kak Ced'an êwe li naw îtilafan ke nawendî serekî li Îstenbûla wekû îtilaf çî kirawe bo Efrîn taku çend guşar xirawete ser Turkiya bo wî ke êriş nekate ser Efrîn. Dixwaze ji Tirkiye bi vî rengî neke ji ber ti fêda me tê de nîne. Fêda opozisyona Sûrî bi hilmetê leşkerî ê dewletên derbasî sînorê Sûriya bibin opozisyona Sûrî zeîf dibe, qels dibe. Helwesta wê. Xîtaba wê, zimanê wê kin dibe di vê nahiyê de. Yanî gerek e wilo nekin. Îtîlaf dawê dike li li Tirkiye bi taybetî bi şeklekî berdewam arîkariyê bide me. Arîkariyê ji Tirkiye dixwaze, piştgêriyê ji Tirkiye dixwaze, ne derbasbûna supayê Tirkiye derbasî sînorê Sûriye bibe. Fêda me tê de nîne, ne weke Îtîlafîş hereşe li ser Efrîn dekat. Îtîlaf hereşe ser Efrînê dike ne ji ber ku ew selfeke dî ye. Ew kêşê wa û xîlafatê û nakokiyê wa di nav wa û PYD'ê de hene. PYD jî li hinek deverê dî ez ne ne tebrîrê didime Îtîlafê ku wilo bike. Ewe niye ke hemû kêşe lawekiyekان wela binrêt. Ne ne. Êsta katî ewe niye ke hemûyan bergirî li Efrîn. Em nabînin tiştekî minasib. Teban opozisyona Sûrî grûpên leşker, grûpên çekdarî opozisyona Sûrî cih ne wa hene, di nêzîkî Efrînê hene, li bakurî Helebê, li Idlibê hene. Her yekê dixwaze cihê xwe û xaka xwe biparêzê. Ew jî nakokiyê wa yê leşkerî hene di nav wa û PYD'ê de û YPK'ê wana de. Ême em nabînin, ti cara jî em qebûl nakin grûpê leşker, grûpê çekdarê opozisyonê êrîşî li ser Efrînê bikin û ev rengê teqînek di vir e, fîşekek di vir e, tiştek di vir e, hereşek di vir e dere henê re, ev e nabê mana wê ceng yanî. Nakokiyê wayê berdewam hene, PYD hê rojekê nameke erênî negihandiye opozisyonê û grûpê çekdar ino em wek bira bi hevdû re kar bikin, em ne dijî we ne, em deverê xwe diparêzin, em ew dikin, ev name negihandiye kesî yanî. Hê hê di helwesta xîtaba xwe de ew xîtaba ku dibêje ê me em ê demokratiya Bira an jî biratiya gela me demokratî ye û em ê Sûriya ku wek hevî weke Federaliyet Şemal Sûriya em ê ser we ferz bikin em ê zevçe ev xîtaba henê dosta ji Kurda re çê kêm dike dijmina ji Kurda re zêde dike gereke xîtaba xwe biguherê gereke helwesta xwe biguherê ji bo ku em metirsiyê û xeterê ji dûrî deverê Kurdî û miletê Kurd bikin. Baş e. ماوەی چەند ڕۆژێکە تورکیا ئامادەکاری تەواو لەسەر سنووری عەفرین دەکات، ئێوە ئاگادارن کە ئێستا لەوێ چی دەگوزەرێ؟ ئێمە ئەم تەبعەن حازری بێ گۆمان حازری و ئەوە خوا دکێ ئێ لەشکەری بەس ژ دەستپێکە قەیرانە سووریا دە ئەم ژبیر نەکن گۆ ترکیا تم و تم bi vê helwestê û bi vê xîtabê ئەڤرۆ حملەک هلمەتەکە وی هەیە لە ئالیێ قامیشلۆ جارەکە لە ئالیێ کۆبانی جارەکێ لە ئالیێ عەفرینێ ئەڤ بەردەوام منە بوو پێ 6 ساڵە bi vî rengî dikê. Tirkiye bi tena xwe nikarê tiştekî bikê. Biryar ne destê Tirkiye de. Rûsya û Amerîkan heger glûpê kesk ned glûpa kesk nedine wane ji wan re pê nexin, nikarin mitrokî, santîmekê derbasî sînorê Sûriya bikin û nikarin tehdê li Efrînê bikin. Heger ême ez bawer qet ez qet berjewendiya Rûsî û Amerîkî nabînim ku tehde li miletê Efrînê bibê û li Kurda bibê. Li her li her deverekî. Tirkiya ditwanê bi tenya eme bikat? Nikarê. Tirkiya bi tena xwe nikarê, heger Rûsya nebêje erê û Amerîkan nebêje erê, nikarê nêzîkî bike û nikarê tehdê bike, dimênin gotar û dimênin gotin û dimênin gef, ême em nabînin gefê Erdogan wê cêbicî bibin wê bigihêje xe ji ber Meselek navdewletî ye û kêşa Sûrî mezin e. UN tê de ye, Amerîkan tê de ye, Rûsya tê de ye, Îran tê de ye. Tirkiye ne bi tena xwe ye, nikarê biryara bi tena xwe bistênê. Bes em mehane nexine destê wana de û a me a ji me re muhim navmala Kurdî ye. Navmala Kurdî divê PYD zû lê vegerê. Îro berî sibe divê lê vegerê. Talema metir ji ber ku metir PYD wa nakê. PYD bi felsefekê, bi îdeolojîke partî a partiya xwe tenê difikirê ve wek partiya xwe tenê teserruf dike, wek partiya xwe tenê desthilat e, qebûl nake kesek nêzîkî wê bibe an jî şîretekê an jî biratîkê an jî em bêjin ka em ê bi hev re çi bikin û çareserî wê çi be. Ev xîtab Berê Kurda metirsiyê bêhtir çêdike, xeterê bêhtir çêdike û nedilrehetiyê li cehda Kurdî çêdike. Ew sedem in ê govên dilrehetiyê çêdike. Birêz Cedan Elî, Serokî Nûnerayetiya Nekaselarê Kurdistan, spas Smiyanê bi giştî hewa. Gelek memnûn. Gotebêjî Pentagon lebarê damezrandinê.